Bidaxuyaniya Tirkiye ku deriyên sînorên bi Ewropayê re bo penaberan vekirine bi 10,000 koçber berê xwe dan ser sînorê Tirkiye û Yunanistanê. Ev hefteyeke koçber ji ber rêgiriya asayişa Yunan di navbera sînorên her du dewletan de sêmane. Ji ber şer û mercên xerabên hewayê û kêmasiya xarin û vexarinê halê koçberan xerabtir dibe. Li ser vê komeleya mafên mirovana Tirkiye bi şandeyeke serdana koçberên li ser sînoran kir û bi raporteke ragihand her 5 deqeyan carekê asayişa Yunan bi gazê êrişî koçberan dike, piranê jin û zarok gelekî birîndar û nexweşan e. İnsanlar açıktaydı ve tüm temel ihtiyaçlarından yoksun durumdaydı. Mirovên li ser sînor ji pêdiviyên xwe yên rojane mehrumin, birçîne, tîne û li ser erd û zeviyan radizên. Gelek nexweşî li nav wan belav bûne. Pêwîst e berpirsên fermî birînên wan derman bikin, pêdiviyan wan peyda bikin. Tirkiye koçber şandin li ser sînor. Li sînor ew tenê hiştin. Bi otobêsan koçber dişînin û li cihên bêkes û cudatên belav kirin. Nûsatên hiştin. Ve maalesef biz oraya hizmet ulaştırıldığına tanık olamadık o 2 gün boyunca. Li gorî komeleyê ku li ser sînoran lêkolîn kirine nebawerin ku ji zêdeyî 130,000 kes derbasî Yunanistanê bûne. Berpirsên komeleyê amajekirin ji bo vekirina deriyan ji hêla Ewropayê ve tu xeberek nehatiye tevî vê şandina koçberan berev sînoran ve sûcek mezin e û neahlaqî ye. Şöyle bir tabloyla karşılaştık. İnsanlar örgütlü bir şekilde... Gavem çûn ser sinor me dît ku hin koçber bi derfetên xwe dihatin. Lê beşek koçber jî qafile bi qafile bawayekê organize kirî ber bi sinorvetên şandin. Piştre birê nîşandana asayişa Tirkiye dihatin şandin nav zevî û gundan da ku xwe bigihînin aliyê Yunanistanê. Siyasetin di ser mirovan re tê kirin ne ehlaqiye û ne dirust e. İnsanlar tarlalarda sınırı... Li gel komeleyê geleksazî û dezgehên sivîl bang li heraliyan dikin da ku bilez û bez alîkarî li penaberan bên kirin û deriyên sînor li koçberan neyên girtin. Ercan Da, Kurdistan 24, İstanbul.